Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê bi armanca pêşkêşkirina xizmetên tenduristiyê bo welatiyan navendeke tenduristiyê li bajarê Qinê vekir. Bi dehan rêveber û endamên saziyên Rêveberiya Xweser û kadroyên tenduristiyê beşdarî merasîma vekirinê bûn. Di merasîmê de Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê Ehmed Mehmûd û Hevserokê Meclîsa Cîbicîkar ya Kantona Firatê Ferhan Hac Îsa axivîn. Axêveran spasiya kesên ku di vekirina navendê de bûne alîkar kirin û gotin, Rêveberiya Xweser ji bo pêşkêşkirina xizmetan ji gel re bi awayekî berdewam di nava kar û xebatan de ye. Navenda tenduristiyê ji beşên lezgîn, dermanxane, jin û piştgiriya psîkolojîk pêk tê. Her wiha ji saet heşt heta çarê êvarê bi awayekî bê pere dê xizmetên tenduristiyê bo welatiyên kantonê pêşkêş bike. Weke desteya tenduristî bi rastî yanî me xwest em tiştekî avahiyekê li navendê qinê çê bikin ji ber ku berê yanî mistewsefa me tê de hebû lê ema cî mistewsefê yanî bi kêrî bû û pir biçûk bû ji bo xizmetê tenduristî gelekî biçûçik bû cî wê jî bi rastî cî wê yanî ne ciyê tenduristî tam yanî cî wê bû. Me wek desteya tenduristî 2024 de projek rakir ji bo em lêkirina avakirina mistewsefekê li qinê çê bikin. Bi rastî yanî saeta malbata jî xweş be yanî wek gelê qinê ew jî bi me re bûne alîkar. Malbatekê ew erd teberû kir, erdê wê teberû kir. Me jî wek desteya tenduristî avahî tê de çêkir. Lêkirina vê mistewsefê, mistewsef xwe heşt xurf in. Tê de qismê daxiliyê heye, qismê etfala heye, qabîle tê de heye wek qismê nîseyê, qismê de'm nefsî tê de heye, seydelî tê de heye. Em bêjin yanî nexweşê demê tê derbas dibe. Heta ku derdikeve ji mistewsefê her tiştê tê de tê xizmetê ku tê de dibe mecanî ye, bê muqabile, bê pere ye.